Îsal rewşa bostan ne baş e. Me xiyar ajut, acûr ajut, petêx ajut, zebeş ajut. Rewş ne baş e. Çima? Yof kêm e. Îsal baran jî nebarî ne wisa? Na na ne ji ber baranê ye. Li her derê pêşiya avê girtine, baraj çêkirine. Ê bi ava misliqan jî bostan nayê avdan. Zeko, agir mala bavê te neket û ana tu baxçeyê xwe bostanê xwe bi ava mislixan av didî. Abla bi çi av dide xalê Şêro? Bila bend biavêje ewra û sa bostanê xwe av bide. A saeta te xweş ew jî fikrek baş e lê niha hûn min guhdar kin. Bostan çawa tê avdan û zeveş çawa tê mezinkirin ez ê ji we re hemî bêjim. Na na em naxwazin derewê te hîn mezin guhdar bikin. Kî derewa dike? Kî derewa dike? Ez û derew. Kî derewa dike bila dinya alem. Ana tiye çi xêrê xwe bikî ha xalê Şêro. Tamam tamam. Ya walla bi rastî ha bisekinin. Min jî meraq kir bi rastî. Ya bostan çawa tê avdan? Derewa dike zeko derewa. Ya tamam em jî zanin derewa dike. Ka bêle du deqa em kana. Dil me guhdar dikî. Ha tu dev ji wan berda. Sal, sala ku qemil zêde bû ket hemî zeviya xira ku xela rabû ew sal. Ha. Sal sala çi? Sal sala quzil xwe. Ha. Ez min got ez ez li erebaya xwe ya gayan siwar bûm min got ez herim Betlîsê ji xwe re şitlê xiyar û îsot û zebeşan bînim. A tu bi ereba gayê çû Betlîsê he? Erê. Çend mehan de? Divê çend mehan de. Çi me, çi me. Hela tu li min guhdar bike. Min ji keça xwe Perîşan re got, Keçê tu ji bavê xwe re çaykê çêke wa ez çim Betlîsê û tê. Normal e. Erê. Keça min keniya got, Bava Xwedê îman da te got, Betlîs bajarekî dûr e hetanê te herî werî got wê çay tehl bibe. Erê rast e, rast e, çay tehl dibe. Erê, erê çay tehl dibe. Ez kerê çolê zane ku çay tehl dibe. Tenê ji çayê fêm dike, wekî din tiştekî ku jê fêm Wê jî fêm nake lo. Ez çûm nêz ez çûm ez ji mal derketim çawa ji gayê xwe re nego ho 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 min dî gayê min mîna tejiya çûn erê wele Xwedê heq şahade. Ya de wisa diçe wisa diçe tu bawer bike ba ez li ser wî li ser ereba gaya ba min dilexîne ha dê me sûratekî pir min zêde diçin. Em diçin îca tu min qutiya xwe derxist min got ez ji xwe re cixarekê pêçim lo. Li ser ka tu ji qutî derxistî cixare dipêçî. Erê Hele qala çi dikê. Min derxist min got ez ji xwe re cixarekê bipêçim min çawa derxist înca hûn dizanin berê riya Betlîsê çel û qulik bûn lo. Min dî çawa tekerê ereba min a gayan li çelê neket ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim qutiya min alîkî de çû ez alîkî de çûm. Hema min miqnatês derxist û oha kir, wela qutiya min hat. Qutiya min hat, min çixara xwe pêça lê ez li hewa me ha. Hê jî li hewa yî. Min got hetanî ez li hewa li jorê cixarekê ji xwe re nekişîm ez danekevim. Hê neketî ne wisa? Na, na çawa dikevim wele aqilê. Fantazî. Aqilê wî mêze. Neyse min cixara xwe pêça, pêça wele min destê xwe avêt bêrîka xwe min got ez ez pêxim cixara xwe pê. Min çawa destê xwe kir bêrîka xwe ez çi bibînim? Çeqmoxê min tune. Dê me gava ez bi ez bi hewa ketime ya çeqmox ji bêrîka min de ket. Ê veger bigire. Ya çi vegerandinê ez difikirim ez karim çawa cixara xwe pêxim. Hîç ez xwe re dibêjim ez dibim ala ala ez hinekî bisekirim belkî yek di vir re derbas be ez ê agirî bixwazim. De ê min jî aqil e. Di navê kaş bilî min kî karê li jor bisekine. Weqe hiz. Her wê derê hinekî mam te çawa bikim înca hûn dizanin aliyê Serhedê her tim baran heye, berf e, serma ye. Înca beriya baranê wan hûn dizanin wisa ewk lê dixe, brûsk davêje. Ya min dî çawa brûskekê navêt min got wele fersend e fersend e. Hema min çixara xwe da ber ew agirê brûskê heye min çixara xwe pêxist. Te çixara xwe bi brûskê pêxist e? Erê erê. Vallahi helal be te pîroz dikim. Bis ez bere pîroz kirim. Vallahi hûn ker nebin gere hûn pîroz bikin. Helal be şeref xwe. Derûnî. Herê û çima hev pîroz dikin ew? Lê te çepiya jî heq kiriye. Min min neyse zêde dirêj nekin li min guhdar bikina. Ez çûm min cixara xwe pê şand ez çûm çûm ew li li gava mirov çê Betlîsekê tê ciyek heyl wê derê mirov ji bo xwarin marinê wan sekinê navê derê çi bûya? Tê ew jê re digotin ava ava cemidî ava ava wexfê. Ez çûm ser ava wexfê gayê min di jê re diçe ez jî di jor re zanî. Min di wayek li wê derê çayê belav dike. Dilê min çû çayê wele ez daketim xwarê min çayek helanî ser xwe de kir cixara xwe jî hilma dawiyê jî lê xist û wê de avêt. Berdewam dikî. Ez berdewam dikim hê riya min piçek maye. Ez çûm ez çûm wê derê ez gihîştim wê derê çend deqe de gihîştim wê derê zanî. Çend deqe? 41 deqe û 25 saniye. Ez gihîştim neyse di çend deqeya da jî min şitlê xwe bar kir min min ez dikevim vegerê destê malê zanî. Min got wella gere ez vê carê reqora xwe bişkînim. Gere ez beriya 41 deqe û 25 saniye vegerim. Ez de têm hûn bawer bikin ez wisa bix ya êdî êdî nizam ez çawa hatim a. Ez hatim ber derê min saetên herî ku ez 39 deqe û 2 saniye de hatime. Erê welle. 39 deqe û 2 saniye min reqora xwe şikirina. Ev du saniye zêde nebûn. Çima zêde bû? Çi zanim. Ew jî ser bû bo ya dibêjim. Ez hatim derê li min guhdarî kir. Min got mat normal e mirov wisa matmayî dibe erê. Ez hatim bidî keça min ji keça xwe re got keça min kaş bavê xwe re çay kê bîne. Keça min çi bêjî zanî baş e. Çi dibêje? Got bavê hê av nekeliyaye. Di saet û nîvkî de çi Bitlîsê tê Erê. lê hêna çaya te a nekeliyaye. Nekeliyaye. Av nekeliya. Erê. Çima hûn matmayî dimînin ku? Erê. Normal e ne Normal e. Ji bo min normal e Tabii, asla. tabii. Normal e heşê wan nagire. Ji bo wî ne normal e. Ha. Tu min re bêje. Em çi bikin? Min got keçê were em bostanê xwe dênin. Min û keça xwe me bostanê xwe danî. Em çû me bostan xilas kir. Em li wê derê rûniştin min dî keça min got baba wey ava me kelê. Hey me çayek vexwar. Vexwar min dî keça min perîşan jî piçek bi aqil e zanî. Li kê çi ye? Li bavê xwe çi ye? Pirsa te jî pirsa lo. Got baba baba golê me bostan danî ka av. Av tune ye. Rastî jî av. Min got keçê ez bavê te me bavê te navê min Şêroyê Tofiq e zanî. Min rabû tevr û bêra xwe da ser milê xwe ez ber çiya va çûm. Ê. Ê ê ez çûm çiya ku herim avê bînim. Kîja çiya bû? Çiyayê Şerefdînê. He, çiyayê Şerefdînê he. Erê. Demek ajwê tê navê te. Ha Şerefdîn ha Şerafeddîn he. Erê erê beriya beriya ku ew beriya ez avê ji wê derê derxim navê çiyayê Şerefdînê çiyayê Fexredîn bû. Piştî ku min av derxist min şeref dayê kê bû çiyayê Şerefdîn. Ya helal olsun welleh ya. Şeref dayê helal be welleh bere ya. Ez çûm ez çûm gihîştim çiyayê Şerefdînê min min çakêtê xwe derxist danî wê derê min dest bi kolanê kir zanî ev di desta dişixulim zeko tu min guhdar dikî Ez zanim. Di destekî min de tefrê min heye destkî de jî bêr. Ez tevir lê dixim û bêrê davêm. Der lê dixim û davêjim, lê dixim û davêjim. Nîv saetkê de min 45 metre kola. 45 metre. Ah, min kola wela ava te derket. Ew. Te çawa pîva? Dibê te çawa pîva. Min çawa pîva zanî? Bi şeref ez ya tiştê tewşo mewşo min pirsî Me mereq kir. Her deh derbê min deqek e. Ez di deqekê de metre û nîv dikolim, 30 deqê min dike 45 metre. Ji navê de Helal be ji te re. Hesaba te di cî de bû. Te anha çay heq kir. Eh, bîne ji min re çayê bîne. Qehwê vedixwî? Na na çay ji min re bîne. Tiştek din vexwe. Yok qehweyekê bîne. Dil xwe tê dixwim, min got ji min re çayê bîne. Tamam ji xwe qehwe nexwe. Ee, Zekî. Te li min guhdarî kir, te dev ji wan berde. Yar min ava xwe derxist, da avek cemidî, avek zelal, tu bawer bike mîna wisa cemedê, mîna bûzê ye a. Ê mislekê vexwe. Vexwe. Wala ez ketim serê min vexwar, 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 min got wexta ez avê ziwa bikim. Yarê neylê biçe bostan ha. Ha. Ew herî û nav dest û piyê min jî derket. Nûşican be. Ha tu bêje ha. Ha, em ava, wala min ava xwe da pêşiya xwe ez hatim. Ez hatim înca ew gundê gundê ku av mavê wan tune ez zanabûm berê avê didim wî alî ji bo ku ava wan bi de îca tu bibîne gundî çawa kêfa wan tê ji min re li çepika dixin ez hatim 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 wele min ava xanî ser bostan min dî çawa keça min nedî go bavo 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 go ev çi ye ev çi av e go ev Ev ne çem e got ev behr e, behr behra reş e. Got nale keça min. Navê vî çemê hanê ji niha û pê va çemê reş e. Ew. Çemê reş? Erê. Ê xalê Şêro lê belê ev çe çiyayê Şerefdîne heye li Çewlîgê ye, çemê reş li Mêrdînê ye. Tu dizanî ne? Herê ez dizanim. Na min nizanibû kerê çolê. Zanî dixwaze çi bêje Zekî? Yani dixwaze bêje di navbera Çiyayê Şerefdînê û Çemê Reş de Çemê Dîcle û Çemê Mûrad heye ha. Yani dixwaze bêje te çem çawa di wê re derbas kir. Dixwaze bêje tu derewan dikî. A yani dixwaze wî îma dike. Ne wêrê bêje ama tê wî dixwaze wî bêje. Ez hatim min got bo çi min got av min da pêşiya xwe? Çima? Av li pêşiya min em hatim ber Çemê Mûrad min herî ava min li wê derê sekiniya. Li min nihêrî nizanê ku de herê. Li bendiyek ku ez rê bidimê kê zan. Wala min ser Çemê Mûrad wisa pirek çêkir li ser pirê jî min qanalekî çêkir û ava xwe di wê re derbas kir. Em hatin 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 ber Çemê Dîcleyê jî min dît dîsa ava min li wê derê ji xwe re sekinî. Oho! Ba ava min ava seknî gel bikim. Ava seknî. Erê. Min got tu meraq neke ez ê dîsa rê bidim te. Tu çi dilîze ku? Ya wanê ava seknî. Ya qeşmeriye neke te li guhdarî bikirin. Na na xalê Şêro te berdewam ke. Em li ber çemê Dîclê ava min sekiniye min wela rê da wî jî min di binê çemê Dîcleyê de dîsa qanalek vekir û min anî bû navê çemê jî bû çemê Reş. A tu poşman bûyî ji pirsa xwe? Poşman bûyî? He? Min mereq kiribû ha. Poşma ew poşma kuro pozî naşewt. Pozî Erê. A hatim me bostanê xwe av da ez çûm malê. Ez çûm malê sê roj navberê de derbas bû el malê me min xwe dirêj kiriye wisa. Min xwe dayî ber beroj tav li pişta milxê wisa hestiyê min wisa ne germ dibin zanî. Min herî wa keça min diqîrê û ber bi malê tê. Keça min perîşan. Min got heyra çi bûye hema ez rabûm ji ser xwe min ez ber bikim min got keçê çi bûye çi bûye tu ve got baba lal bûye Neyse min hinek av daye kê zimanê keça min veû keçê çiye xêre çi bûye got hê bostan ez zanim yanê qala bostan dike nav bostan tiştek bûye lê çi bûye ez nizanim. Mar falan diye. Erê erê ez rabûm çûm got qey mar ketiye hele çi bû ez çûm nav bostan ze ku ez çi bibî. Tu te çi dît? Zeveşê ku sê ro berê me çandiye, bûne qasî xaniya. Qasî, qasî xaniyekî. Herê herê bê qasî xanî. Qasî xaniyekî. Qustil qult û xaniyekî. Keça min got bavo êdî zimanê yê vebû te. Vebû got bavo ka em ê van zeveşa çawa bibin malê ki got baş e ku te heyî. Bayek baş e ku bavê min ê Şêro heyî got na ya na kes nikarê van zebeşa rake bibe malê jî. Tabî bavê ser milê xwe. Min got keça min tu wî ji bavê xwe re bêre. Min got here dê hev werîs bîne. Ji nav nav got mezin e. Min anî bi werîs girê da da dê hev werîs min bi ser heva girê da wele min zebeşê te girê da ez ketim berê ez ketim berê ez hat kime dinêrim zebeş naleqê. Min car din tenik xwe na na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Cara sisiya Tanî Xwedê qewat da min min got ya Tu dileqê ew naleqê? Na zebeş ciyê xwe naleqê. Hindik mayî werîs biqetê lê zebeş naleqê. Giran e yanî wê çawa ra? Min dî keçan perîşan got bavo got min got here gazî gundiya ke. Çû hebû sed mêr sed jin hatin me kir nekir na na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Keça min perîşan got bavo got em çima naçin şarêdariyê alîkarî naxwazin. Eh. Min got walla keça min tu rast dibêjî. Ez rabûm. Min got ji xwe wê demê şaredarî jî dest me de hê wê ya wê ne qala qayûm mayûm kes qayûm nizane qayûm çi ye. Ez çûm înca wê demê jî serokşaredar zanî kî ye? Kî ye? Osman e Osman. Osman birêz Osman Baydemir heye wê demê. Erê ew serokşaredar e. Tabî beriya ku ez herim min jêr telefon kirî. Osman re. Erê erê. Ez çûm min dî wal pêşiya şaredariyê xaliyek sor avêtiye hetanî cehdê aniye. Got te kiriye. Got min kiriye. Ez çûm çawa min dî got wey şêro wey şêro got tu ji gund hetanî bajêr ser çav û ser serê min re hatî me hevdu hembêz kir xêra te û van dera got wellehî ez gelek kêfxweş bûm nizam çi wisa milê xwe avê ser milê wî. Yanê te nas dike. Vê te nas dikir. Kuro em hevalê hev in, hevalê hev. Musa min milê xwe avêtiye serê em diçin û tên di baxçeyê şaredariyê de. Nalo, aska jî nalo xalê Şêro. Ew hûn û Osman amervê hev bin. Hevalê hev bin. Erê. Nalo, aska jî nabe lo. Ya çawa nebe qe ez derewa dikim. Derew de de. Dere. Hela zeko rûnî hela. Yanî dixwaze bêje ku hûn ew qas samîmî bû xalê Şêro. Hela bise bise. Evraq meraq. Vana qey ez derewa dikim. Avî ez û kê ne? Walla ama eger fotomontaj nebe. Ya çi fotomontaj ya? Ew kî ye? Ev Xwedê. He? Hele lê mêzek mêzek. Eva fotomontaj nebe. Hûn şermî bûn. Hûn şermî bûn. Na na bila bi ser temaşevan jî bînin. A mêze ez û birêz Osman Baydar. Pozê we şewitiye de niha rûnê. Walla helal be xalê Şêro. Helal be şere. Helal be şere wallahi. Şu. Ez û Üstad go ka kerem ke tu go ez karim ji bo te çi bikim zanî Osman ji min dibêje ya. Ez karim ji bo te çi bikim go hal mesele ev e wela min zebeş ajotiye û mezin bûn ez nikarim vim malê min go ji kerema xwe re hevik vînc û çend hev kamyona bidî me ez herim bostanê xwe tu bikim ez bim malê. Vînc û kamyon. Erê erê. Homa wekî dê çi dikare wî zebeşî rake? Walla ya. Got tu çi dixwazî got ez şarêdar şarêdarê Hemîd xizmeta te de ye. Tu çi dixwazî hema bibe. Helal be jî. Era rabû min nedê heb kamyon û hevik vînc da pêşiya xwe ez hatim. Tu dibê qey gan in ha ezîzam dayî. Piyan tije tiştî dirê pêşiya xwe. Erê. Min anî ne. Me wisa ge girê da, vîncê girê da danî ser qamyonê me şand nav gund. Yê didiya girê da me da ser qamyonê me ew jî min dî keça min ew jî dişê nav gundan. Keça min perîşan got bava tu çi dikî got. Ew qas zebeş got kî yê bixwe got wî çî nav gund got gundî pênc roja bixwe naqedê. Baqil e. Got wî jî got bişîne ji dera re bişîne. Min got ah ça wisa nego hat hişê min. Ez Osman geriyam. Osman geriyam min got Osman min got Min got kampanyakek min heye. Got kampanya Proje. Erê projekek min heye min got got proja te çi ye? Min got her her bajarek zebeş e. Min got lê ez naxwazim di vê projeyê de navê min derbas bibe min got tenê bila navê we derbas bibe. Ew qasa jî mütevazî ye. Yani helal beş te re. Helal baş te re valla. Helal baş. Erê. Çeskek jî heq kiriye. Erê erê mala we ava mala we ava. Min zebeşek da ser kamyonê me berî da Mêrdîn. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Mêrdîn û quzel û qul. Te dibê qey bişandiye Brezîlyayê ya. Kuro Mêrdîn a vê vê derê du gav ew. Ew jî ji bo we du gav e, ji bo min gav ke. Min yekî din ne me rakir danî vîncê wisa rakir min got weleh ger ez viya bikişînim. Ez dixwazim biwezînim ez bibim hela kîloyî çiqas. Wela ez jî meraq dikim. Ewa. Min da ser we ew kê kîloyê tu zanî çiqas. Sed kîlo zêdetir e zano. Ela li heşê wî binêre heşê. Sed kîlo viya min ê bi destî xwe rakira. Tam ton û nîv kîlo avêt. Ton û nîv kîlo zebeşek. Erê min yekî din da serê min şand Batmanê. Batman. Erê. Batmanê. Erê erê. Batmanê. Batmanê xwe ser xwe. Min yek da serê min şand Cizîrê. Min yek da serê min da şand Şirnexê. Helal. Min yek da serê Min şand Geverê. Helal be. Min yek da serê min şand Colemêrgê. Her bijî. Min yek da serê şand Wanê. Helal be. Da serê şand Sêrtê. Helal be. Min yek şand da serê şand Rihayê. Helal be. Min yek da serê min şand Cewkê ra şarêdariyê ra min got bila xebatkarê wî bixwe. Ha wala. Îca tu nebêje. Hele rûnî. Gelo em dikarin bejna xwe li ber te bitewînin? De bitewîne bitewîne. Tamam ez jî dikarim.